Ji her sal di vî wextî de her sal berî vî wextî jî wexta ku hema berî baran bê bi nede roja alem ji xwe haziriya xwe dikirin ji bo çile sobe dibirin êgo êgo soba wê bibe selehan qudra wan tune bû mesela a xwe selehandin û çêkirin û yana sobê ne ji xwe bikirin lûle ne sobe ne oksin hev tiştê wê ne. Wellahî îsa her sal yanî sarê wan baş bû. Sal bi sal zêde dibin. Yanî par soba gon par me bi şêstî difirot îsal bi 100,000 ye. Ango bi 100,000 bî sal bi 175,000 ye. Yanî bihayîk zêde zêde yanî qudra muwatin çilo feqîrê yanî muwatin wê çilo xwe biehîşîne ez nizanim. Û mazot bil muqabil ew jî biha dibe, ew jî yanî gelkî zor li ser milet. Bes ême em ke ticar hinek hene ticar jî enwa in yanî ne hinek jê demîrê wan heyî bi demîrê xwe dişixulin. Fêdak besît davêjin ser bes êgo tedê li me dike hewacizê ser rê. Hewacizê ser rê gelekî distînin yanî sobê bes 25,000 a distînin ser. Bîsta distînin, 15 distînin heseb ji ber wilo sehna wê hebkî biha zêde bihayak zêdetir tê ser. Wekî di par mesela par û pêrar me tu darî be nedida mesela li ser hewacizê nîzam. Ê ana îsal gelekî tade zor zorik zor kirine ser şehnê yanî. Tacirê wê dekê jî berê Ji mer dişand hesab carî me ji mer ana bênima ana divêt pirajêr bihewilînî heya ku bidaetê ji te bişînî îca bidaet bi rê de çi pê hat çi ne pê nehat ne mesûl e ew tacir. Erê hebkî û gelkî yanî astengiyê vê jî henin yanî nisbê ji me ticara re. Ne wilo bûna mesela astengî tune bûna ji hewaciza ji deraiba ji çîga wê hetmen wê ji wilo erzantir bûna wê milet jî musaedak pêr bibûna. Lê waqe wilo îsal û hebkî zor e welleh ser muwatin zor e.